Xaçoyê Qero û Soyan. Hezar fikrê nemir gişk ji emir. Ked û xebat, dewlemendî û pere. Dewlemendî û pere mîna ava berê ne. Çiqas ku vedixwî, aqas madê vexwarinê zaf dibe. Dîsa dixwazî vexwî. Gelê meriv hene yê ku bi gotinên xwe ve ji dewlemendiyê sil in û eciz in. Lê ji wana zaf hindik dikarin ji dewlemendiyê biqetin. Daha rind e meriv sax, silamet û kesî be, ne ku dewletî û bêsihet be. Kesîbê belengazî sax silamet ji padşayê bêsihet bextewartir in. Kê ku nikare dewlemendiya xwe bona xwe bide xebatê û xerckirinê, ew ji gişka kesîbtir e. Ez ji kesîbkê eciz nînim, eciz im wextê ku qerfa wê dikin û wê qebûl nakin. Ez dikarim bê gele tişt yole herim bijîm, wextê kesek nizanbe. Kê ku tevî kesîbkê rind jîtiye, weksan e, ew yê herî dewletî ye. Dewlemendiya zaf şadetiya timabûnê ye. Ew ne dewletî ye yê ku perê xwe dijmire, ku têke qutiyê û veşîre. Dewletî ew e yê ku perê xwe yê zêde dijmire û zane kê re çi lazim e ku yalê wan bike. Derheqa yekî dewletî ji Diyogênês pirsîn. Ew rast dewletî ye? Nizam, ewî cab da. Min re eyan e tenê wekî perê wî zaf hene. Wekî sane dewletî ye? Diyogênes got, Dewlemendî û pere ji hev başqe ne. Dewlemend ew e, kê ku razî ye ya wî çi heye. Lê ewê ku ji hebûna xwe zaftir dixwaze top ke, ew ji gişka kesîbtir e. Ne nêrwiyekê wekî ew ji halê xwe ve çapê der razî ye. Merivek dibêje Sokrat, zaf gunê min ji te tê, ku tu aqils kesîbiyê û tinebûnê danî. Ew caba wî bi ken û wa dide. Wekî te bizanbiya ew şîrnaya emir kîjan tenê para kesîbiyê ye, ez gumanim te yê xwe xwe gunê xwe ji xwe bînî, ne ku ji min. Ji yekê zane pirs dikin, Em çawa bikin, wekî bona jiyana xwe qazincekê bikin? Ewî aha caba xwe da. Heger ew qazinc bona we emir de kifşkirî be, lez nekeve, wê zûtirekê bêcen we, hûn ê wê bistînin. Lê wekî kifşnekiriye, cefê nede xwe, hûn ti wextê wê nastînin. Kê timê dixebite ew her tim cihal e. Merivê xîrete xebathez bona şixul û xebata xwe hazir in bimirin jî. Lê yê bêxîret, bê kar rûdinên û hiviya mirinê ne. Tu tiştekî mayîn aqas min nayişîne, çiqas ku ew merivê rûniştî gava ez dixebitim. Hate xewna min gotin ku jîn şabûn e. Hişyar bûm û min fehm kir wekî jîn borc e. Min dest pê kir xebitîm. Min fehm kir ku borc şabûneka mezin e. Dewlemendî ew hûrmûr e, bê kîjanî meriv bextewar e. Lê halê xweş dîsa hûrmûr e, hûrmûrekî lazim û ferz bona bextewariyê. Merivê bê kar wede dikujin, lê yê bi xîret û xebathiz wî wedeyî bona xwe didine xebatê. Ez ji levhatina bawer im. Min texmîn kiriye çiqe ez zaf dixebitim, aqas levhatinê di min zaf dibin. Ketin ew e wextê cînarê we xebata xwe hinda dike. Qeziya ew e wextê hûn xebata xwe hinda dikin. Qenckirina êkonomiyê ew e wextê padşa xebatê hinda dike. Wextê ez dixebitim ez hêsa û rehet im. Ez diwestim wextê ez bê xebat im û mêvana qebûl dikim. Emir de hene tişt ji pera ferztir in. Lê bê pere nikarî wana dest bînî. Tu kes nikare bêje ew bi xwe dewletî ye yan kesîb. Wextê ew deftera xwe ye heq hesaba dinihêre. Meriva dewletî dike tenê dilê meriya. Dewletîbûn bi wê yekê nayê hesabê ku çî te heye. Lê bi wê tê hesabê çawa ku heyî û çawa jiyanê de têyî qîmetkirinê. Ew e dewletiya rast û esas. Kê ku mîlyona digere, ew wana çetin dibîne. Lê kê ku qet wan nagere, ew ti car wan nabîne. Xweyî derketina hebûnê û lezetê wan çaxa ye wextê meriv hela sax e û dijî. Yê tim dewletî ne, ew perê di wana qutiyê de veşartî, ew pareka perê di muxilqetê ne, yê di ku ewana ji wan didizin vedişêrin. Merivê dewlemend bi nav û dengê xwe ve zaf mezin in. Lê wexta tenê ne, zaf biçûk in. Hinek hebûnê isa ace ac top dikin û wana tirê ew nemirin. Lê hinek jî ewê hebûnê isa lez lez xerc dikin û wana tirê hema wê saetê wê bimirin. Wextê perê di we tune ne, hûn dereqa pera de dişirmîj dibin. Lê wextê perê we hene hûn dîsa tenê dereqa pera de dişimîj dibin. Hesab kiriye, wexte hîmê hemû derd û kula ew hezkirina ber bi pera ye. Isa jî dikarim bêjin ew dîsa isa ne wextê meriv bê pere ye. Şerkariya pêşberî pera bê pere nikarî bikî. Pera gerekê xerc kî, ne ku qalixî wan kî. Ew merivê ku navê wan dewletî ne, ewana her tek tenê hebûna xwe didin li ser hev. Tiştê herî baş bona wan ew e ku heta xilaziya xwe miqatê hûrmûrê xwe hebûna xwe bikin. Fikrê di başqe cem wan tune ne, ji wan hiviya tu di remiyê nebin. Ya kê hindik e, ew ne kesîb e. Lê kesîb ew meriv e yê ku zafî dixwaze. Berî timatiyê ji xwe dûr xe, ji dinê hiviya tu tiştî nebe û wê saetê dinyayê bi merdanî te ve kifş be, tê yê herî bextewar bî. Pere gerekê bêne zivirandinê û bêne xerckirinê. Çiqa zû zû wan xerc kî, aqa zû zû tê wan bistînî. Arşvêrçî, tocar û dewletî ew merivne tirsiyayî ne, kîjan ku xwe pişt perê xwe vedişêrin. Zanekî gotiye, Merivê di xîret û xebathez bona qazinca xwe hazir in herin derên welatê dûr. Isa jî li çarqulbê dinê bigerin. Lê yê di bêxîret û bêkar ked û xebatê li dor berê xwe digerin kî derê ew li dinê ketine. Pere û hebûn nerastiyê rast nakin, lê ewana wêya hê kûr xirab dikin.